الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. Dersa me îro tefsîra Keşşaf Sûreyê Saf ayeta 50 û jî şûnda înşallah Xweda miyeser bike. Xalqê alemê di ayeta 50 de ewha behsa Hezretî Mûsa aleyhissalatu vesselam qewmê wî ku eziyetê danê kê behsa wî dike. Ve iz qale Mûsa li qewmihi yanî zikir bike bi bîra xwe xe wexta ku Hezretî Mûsa aleyhissalatu vesselam ji qewmê xwe re got kî lime tu'zûnenî ve qed ta'lemûne ennî Rasûlullahî. Çima win eziyet didine min, win te'bê min dikin, min gotina min rehetsîz dikin, di aleyhiyê min de win xeberdan dikin û hûn dizanin kî ku ez pêxemberê Xweda me. Felemma ezâgû ezâgallâhu qulûbehum. Wexta ku ewana ji heqiyê meyl bûn, xwe ji heqiyê vegerandin, Xaliqê alemê jî ezâgallâhu qulûbehum qelbê wan ji hîdayetê vegerandin, ji hîdayetê re wan muweffeq nekir. Wallâhu lâ yehdîl qewmel fâsiqîn ê ku bi pêxemberê xwe aleyhîmusselâtu vesselam eziyetê bide pêxembera, ewana elbette kî însanê fasiq in, xerabe ne, Xaliqê alemê wan hîdayet nake. Yanî wan muweffeq nake ji hîdayetê re, ewana anîka nayne îmanê, ew ê bin misteheqê ezabê Xweda. Ve îz qale Mûsa mensûbin bi îdmarî uzkur. Mensûbê bi fêlekî miqedder e, ew fêla miqedder jî uzkur bi bîra xwe xist. Ew ya mensûbê bi îdmarî uzkur ya mensûb û ew hîne qale lehum wexta ku got Hezretî Mûsa aleyhîsselam ji wan re ma qale tiştê ku got got kane keza we keza ewha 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 çêbû. Yanî ku çi ewî got ev ewan jî got ev. Lime tu'zûnenî kanu benû Îsraîl qewmê Mûsa aleyhîsselatu vesselam yu'zûnehu bi enwa'il eza. Eziyetê didan Hezretî Mûsa aleyhîsselatu vesselam bi çeşîtê eziyetê eziyetê didane. Yanî tek tereflî nîn bû, tek gotin nîn bû, gelek eziyeta pê didane kirin. Ewana mîn întiqasihî wî nuqsan dikirin, wî kuçik dişirmîş dikirin, wî kêm dikirin. Û eyîbî fî nefsî di nefsa wî de jî wî eyîbdar dikirin. Nizanim kê ji we Sadullah gewra diye nediye, Hezretî Mûsa aleyhîsselatu vesselam bê sew bê hecero, sew bê hecero. Yanî Hezretî Mûsa ku tevî wan nedikeve nav avê, digot Hezretî Mûsa eybekî wî di di ciyê ewa wî de heye, yanî di ewê de di hêkî wî de ewkî wî de heye. Îca Xwedê Teala ji bo kî wî tiştî bi wan bide fêhmkirinê ku wan hûn darawa li Mûsa li pêxemberê Xwedê dikin. Kevirê xwe dan, cilê xwe danî bî ser kevir, kevir reviya Hezretî Mûsa got, Sew bî hecer û sew bî hecer û wela sew hecer çû çû nava wan li Mûsa nêrtin ku tiştî pê ve tune bi rakin. We cuhûdî ayatihî û mucîzatê Hezretî Mûsa înkar kirin, we isyanihî û isyaniya Mûsa kirin fîma teûdû îleyhîm bû duwî tiştê ku vedigere bi bal Benû Îsraîliya de vedigere menafî'uhu menfî'etê wî mayî û min îza kanû yu'zûnehu bi enwa'il eza min întiqasihî we îbadetihim el-beqere ji çêleka re îbadet dikirin we telebihim ru'yetallahî cehreten û digotin em Xwedê açiq bibînin çimkî Hezretî Mûsa aleyhîsselatu vesselam 70 hevî ji bûna ewkê re mîqatê mîqatê re wan hazir kirî û hûn ê kelamê Xwedê seh bikin. Ewan got piştî ku em kelamê Xwedê seh dikin dim em karin Xwedê jî bibînin îcar ru'yetê xwestin. Ev teleba wan a ru'yetê cehreten ev ya jî ew jî ayrî tiştekî ku eziyetê dane Hezretî Mûsa. We tekzîbî lezî. Û wê tekzîba ku ew tekzîb tadyi'u heqqîllahî û heqqî dayîkirina heqqê Xweda û heqqê Mûsa aleyhîsselam heqqê her ya jî zayî dikin. Îca Hezretî Mûsa aleyhîsselatu wesselam ji wan re goya ku, Ve qed te'lemûne ennî resûlullahî û muheqqeq dizanin ku ez pêxemberê Xweda me. Ev ve qed te'lemûne fî mewdil halî, cumle hal e. Ey tu'zûnenî, hûn eziyetê didine min, halî kewnê we jî alimîne ilmen yeqînen, Tabî ev îlmen yeqînen, yeqînen ji qedê derdikeve. Hûn zanin bi zanîkî yeqîn û hûn çi zanin? Hûn zanin ku ennî Resûlullahî îleykum, ez Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam pêxemberê Xweda me û Xwedê Teala min şandiye, erselenî-Allahu îleykum, Xwedê min şandiye û bal we. Ve qediyetu îlmîkum bîzalîke ve mûcîbuhu. Qediya zanîna we ku hûn dizanin ez pêxemberê Xweda me aleyhîsselatu wesselam û tiştê ku evê zanebûnê dike gereklî mîşê xwe dike, qediya wî û mucibê wî ye te'zîmî we tewqîrî. Hûn ji bo ku ez pêxemberê Xweda me hûn hurmetê, saygiyê min mezin bikin, min mezin bizanbin. La en tu'zûnî we testehînû bî. Ne ku hûn eziyetê bidine min û hûn min biçûk dişirmîş bikin. Çima? Li'enne men arafe Allahe ve azametehu, ê ku Xaliqê alemê û azameta Xaliqê ku Xaliqê vê kaînatê ye nas bike, wî vê kaînatê çêkiriye û li ser her tişt destê wî de ye, ew ya azzama Rasûlehu, Resûlê Xweda jî tazîma wî dike, Îlmen bi enne tazîmehu fî tazîmi Resûlî, zanebûna ku tazîma Xweda di tazîma Resûlî wî de ye. Çimkî tu bi çi Xweda nas dikî, bi Resûl nas dikî. Eger ku ne ji Resûl be tê Xwedê nas bikî, na. Ê o hal de ê ku Xwedê bi te dide naskirine Resûl e, o hal de tazîma Resûl jî bike ku ji bo ku tu bi heqî le tazîma Xaliqê Resûl jî bikî. Ve lienne men ezahu ê ku eziyet bida Resûlê, kane weîdullahî lahiqan bihî. Weîda Xweda, ezabê Xweda, sozdayîna Xweda bi ezab ew ê laheqê bi wî merivî bibe, çaresiz e, îlla ew ê eziyetekî, ezabekî mezin bibîne. Felemma zâgû anil haqqî, wexta ku evan Benû Îsraîliya ji heq meyl bûn, ezâgallâhu qulûbehum, Xwedê Teala ji qelbê wan ji îmanê meyl kir. Çawa kir? Bi en mene'a altafehu anhum, Xwedê Teala lutfa xwe ji wan men'e kir. Wellâhu lâ yehdîl qewmel fâsiqîn, Xaliqê alemê ew qewmê fasiq hîdayet nake yanî lutfê û qenciyê wan muweffeqê ji îmanê ra nake. Ey lâ yaltufu bîhîm, lutfê Xweda bi wan nake, li'ennehum leysû min ehlil lutfî, ewana ne ji ehlê ku Xwedê Teala qenciyê wan bike û wan muweffeq bike ji îmanê ra. Fein qulte sual ki ewa bibêjî, Ma mana qed fî qewlî we qed te'lemûne ennî resûlullahî, ennî resûlullahî, mana qedê ku di qed te'lemû da û ennî resûlullahî qed te'lemûne mana qedê çi ye? Qultu zatî te'lemûn îlm yeqîn e û qed jî li serê ji bo çi ye? We manahu et-tewkîdu, mana qedê tekîd e. Kennew qale wekî ku ewa dibêje Hezretî Mûsa, We te'lemûne îlmen yeqînen, hûn dizanin bi îlmekî yeqînî yê ku la şibhete lekum fîhî, şibha we di wî zanînê de ku tune û hûn zanin ku çi bi îlmekî yeqînî, ennî resûlullahî, ez pêxemberê Xweda me, ji Xwedê bitirsi, eziyetê li min nekin, gotinên neweyî îftîra di heqê min de nekin. Ev ya Hezretî Mûsa ala nebîyîna we aleyhî selatu we selam, çimdî îca Hezretî Îsa aleyhî selatu we selam Xaliq ey behsa yî bike. We îz qale Îsa ibnu Meryeme ya benî Îsraîle înnî resûlullahî îleykum musaddiqen lîma beyne yedeyye mine't-tewrati we mubeşşiren bi resûlin ye'tî min ba'dî ismuhu Ehmed, Felemma ca'ehum bil-beyinat qalu haza sihrun mubin. Dibê kî wez kur. Bi bîra xwe xe ya hebîbê min, pêxemberê min Muhammed aleyhî selatu weselam. Çi bi bîra xwe xe ku wexta ku qala Îsa îbnu Meryem, Îsayê lawê Hezretî Meryem aleyhî selatu weselam ya aleyhîme selatu weselam got kî ya benî Îsraîl, ne got ya qewmî, got ya benî Îsraîl. Çimkî Hezretî Mûsa bavê wî tune ji dê tenê ye. Got ya ey gelî Îsraîl ya Înnî Resûlullahî îleykum, Muheqqeq kî ez Resûlê Xweda me, Ursiltu îleykum, ve ya erselenîllahu îleykum, Xwedê Teala min şandiye bi bal we ve, Musaddiqen lîma beyne yedeyye minettewratî, Ez tesdîqa ew tiştê ku di pêşiya min de hatiye, ew kîtaba ku ji Hezretî Mûsa aleyhî selatu we selam re hatiye, ez tesdîqa wê dikim ku kelamê Xwedê ye, Ve mubeşşîren bi resûlîn, Û ez mizgînê dime we ey gelî Benî Îsraîla bi pêxemberkî ku son pêxember e, ye'tî mîn ba'dî, ew ê di pişt min de were, îsmuhu, navê wî pêxemberî Ehmed, navê wî Muhammed aleyhî selatu we selam e, di Încîlê de jî navê Ehmed e. Felemma ca'ehum bilbeyinat, wexta ku Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam bal Benû Îsraîliya ve bi mucîzata hat, qalû, Benû Îsraîliya gotin, Hâzâ sihrun mubîn, ku ev ya sihrekî açix e, ji pêxember re gotin ev ya sihr e. Qîle, qîlekî awas tasewwura wî ev e. Înnema qale ya benî Îsraîle we lem yequl ya qewmî kema qale Mûsa. Ve îz qale Mûsa li qewmî ya qewmî. Hezretî Mûsa ji qewmê xwe re got ya qewmê min û hûn çima eziyetê didine min? Ama Hezretî Îsa aleyhî selatu weselam got ne got ya qewmê min, got ya benî Îsraîl. Yanî ya zariyê Ye'qûb got. Çima wisa negot? Li'ennehu Hezretî Îsa aleyhî selatu weselam la nesebe lehu fîhî, tu nesebeke wî di benû Îsraîlî re tune ye. Sadece Diya wî ji benû diya wî jî benû Îsraîl ye û bavê wî zatî ji xwe tune ye. Feyekûnû qewm fe la nesebe lehu fîhim feyekûnû qewmehu neseb dewa wî di wan de tune heta ku ew jî bibin qewmê Hezretî bibe Hezretî Îsa jî bibe qewmê wan. Ew bibin qewmê Hezretî Îsa aleyhîsselam. Wel mana, mana ayet ev e, Ya benî Îsraîle înnî resûlullahî ursiltu îleykum. Ez Resûlê Xwedê me û Xwedê min şandiye bi bal we ve fî halî tesdîqî, di halê ku ez tesdîq dikim, qebûl dikim ma teqeddemenî mine't-Tewrat, ew di piştî tiştê ku di berî min de hatiye Ji Tewrata ku ji Hezretî Mûsa aleyhî selatu we selam a tesdîqa ku kelamê Xweda ye û şerîeta Xweda ye tesdîqa wî dikim we fî halî tebşîrî û ez tesdîq dikim di halê ku ez mizgînê bidime we, mizgîna bi resûlin ye'tî min ba'dî, pêxemberkî aleyhî selatu we selam û aley Îsa û ala Mûsa selatu selam li ser wan me temamê pêxembera, yanî enne dînî Hezretî Îsa dibê dînê min, Et-tesdîqu bi kutubîllahî we enbiyâihî cemî'a aleyhîmusselâtu wesselam, tesdîqa bi temamê kîtabê Xweda, çi suhuf, çi Tewrat, çi Încîl, çi Zebûr, çi Quran û enbiyayê Xweda aleyhîmusselâtu wesselam temama, mîmen teqeddem we teexxer, pêxemberê berî min, pêxemberê paş min. Kîtabê berî min, kîtabê paş min. We quri'e min ba'dî bi sukûnil yayî we fethiha, min ba'diye û min ba'dî cariye xwe. Wel Xelîlû we Apo Sîbeweyî ixtaranîl fethe, min ba'diye xwendine îxtiyariya fethê dikin. We an Ka'bî ji Ka'bê Ehbar, ennel hewariyîne qalû li Îsa, Hewariya ewanê ku ya dimciya Hezretî Îsa ne aleyhî selatu weselam, ji Hezretî Îsa aleyhî selatu weselam re gotin ya Ruhallah, ya ê ku ji rehma Xweda çêbiye, hel ba'dena min umme, ji paş me ve jî ummetekî were yan son pêxemberî yaxud ew di pişt me de jî ummetekî wer, qale naam, ey wer. Ummetu Ehmed Ummeta Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam e, Ya Rabbî tu me bi ummeta wî ummet olarak qebûl bikî. Ew ummet hukema û ulema û. Hem însanê hekîm in, yanî xeberdanê wan hîkmetlî ye û hem jî alim in. Ebrar û etqiya û ebrar in ji qencan e û ji ehlê teqwayê ne, keennehum minel îffetî minel fiqhî, sankî ji wan ji îlmê zanîna wan ji îlmê hiqûqê îslamî, îlmê fiqhê, îlmê şerîetê, keennehum enbiya û wekî pêxemberan e, Yerdewne minallahi bilyesîr, bi dana hindik jî ji Xweda razî dibin. Heqîqeten Xweda Xaliqê me, Rebbê me, rehma Xwedê bi qanî tijebûna asîmana li seydalerê me bike. Wala me dî pir şerpeze û mexdûr bûm û bi wî awayî jî ji xwe re razî bûm. Yerdewne bilyesîrî minerizqî weyerdallahu anhum Minhum bilyesîrî minel amel, Xaliqê alemê jî bi emelê hindik Xweda ji wan razî dibe, Ya Rabbî me ji wan bigerînî, misilmana tu hazira me tewa ji wan bigerînî ya Rabbî. Feîn qulte sual kî bêjî, Bîme întasaba musaddiqan wa mubeşşîran. Musaddiqan Bîma beyne yedeyye mine't-Tewratî we mubeşşîren bi Resûlî. Ev ya dibe çi? Qultû. E bîma fi'r-Resûlî min ma'nel-îrsalî em bi îleykum. Ev museddiqen û mubeşşîr e. Ecêba di Resûlê de ma'na erselallahu heye. We ya xwe tu murselen heye ji li mana îrsalê tê de emel dike di museddiqen û mubeşîre de em îleykum we ya xwe car û mecrûr tê de emel dike. Tabî car û mecrûr ancax emel dikin ku zerfê musteqer be. Bexalim di vir de car û mecrûr in we ya xwe de mana Resûlê ku ersele îrsal jê tê famkirinê ew e. Qultu dibêm kî bel ma'nel îrsalî. Mana îrsalê mana ersele ye. Çima? Lienne îleykum siletun lirresûl, îleykum miteelliqê bi Resûlê ve ye, Resûlin îleykum, ursiltu îleykum yanî fela yecûzû ne caîz e en ta'mele şey'en piştî ku miteelliqê canî car û mecrûr zerfê xas e, car û mecrûr zerfê xas. Yani tabî di Quranê de zerfê lexwim nayê gotin ji bo tedîb û edebê, ji bo car û mecrûr zerfê xas e. Îndî çi dibe vê gavê tişkî ku ew karibe emel bike di halê de, di zerfa de weya di car û mecrûra tiştekî de emel bike. Lienne hurûf el-cerrî la te'melu bi nefsiha, bi nefsa xwe emel nakin, welakîn bîma fîha min ma'nel fêlî, Wexta ku amilê wan miqader be, amilê wan ne meşkû be, mana amilê, emelê amilê di wan de tê teqdîrkirinê, wê gavê car û mecrûr hal jî ji wan re tê, car û mecrûra te jî emel dike. Muteelliqê bi wan ve dibe. Feîzâ weqeat silatîn lem tetedemmen mana fi'lî, Wexta ku car û mecrûr muteelliqê bi fi'la we ya mana fi'lê ya mezkûr ve, wê gavê mana fi'lê dimnê xwe de nagire, çimkî mana fi'lê mezkûr e, Fe min eyne te'mel li kê derê emel bike, ê ku emel neke, wê gavê em ê bên ev ya ji xwe miteelliqê bi Resûlê ve, mana Resûlê ku çi ye, Erselehullahu, Xweda Îsa şandiye, hal û kewnê museddiqen museddiqê Tewratê ye û hal û kewnê mubeşşirê bi Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam e. Ve quri'e hâzâ sâhirun mubîn. Di qîraet na de di qîraetê meşhûrê seb'e hâzâ sîhrun mubîn yanî ji Quranê re dibin. Îca di qîraet na de hâzâ yanî Muhammed aleyhî selatu weselam re gotine sahîrun mubîn gotine terbiyesiz a. Wemen azlemu mimmen iftara alallahil kezib ve huve yud'a ilel islam. Wallahu la yehdil qewmez zalimîn. We men azlemu mimmen iftara alallahil kezib. Ji wî însanî, ji wan însanê ku bi derew û durmîş bikin îftira, derewa li ser Xwedê û durmîş bikin, ji wan zalimtir kî heye? Halê ku wewe ewanê azlemê ku îftara alallahî Di qarşî Xweda de îftîra û derewa û dilmîş dikin. Yud'a ilel Îslamî gazî wan ji terefê Xwedê de bi wasîta Pêxember aleyhimusselatu weselam gazî wan tê kirin bi bal dînê Îslamê ku selameta û seadeta selameta dinyayê û seadeta axretê ye. Wallahu la yehdîl qewmel zalimîn yanî ji ê ku îftîra li heq qarşî Xweda li heqê Xweda de bike îftîra û durmîj bike ji Quranê re bibê sêhir ji pêxemberê wî re bibê sahir a ji wî daha zalimtir kî ye kes tune Xweda jî wan însana hîdayet nake. We eyyun nas, kîja însan eşeddu zulmen, zulma wî daha şiddetîtir e, ji kê? Mîmmen, ji wan kesê ku yed'ûhu Rabbuhu, Xwedayê wî gazî wî dike ala lîsanî nebiyî, ser zimanê pêxemberê wî, Xaliqê me gazî me kiriye, ser zimanê pêxemberê me û Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam Gazî me kiriye bi bal îslam lezî lehu fîhî bi bal îslama ku lehu ji wî menî re heye fîhî di wê îslamê de seadetuddareynî seadeta dinya û axretê a ku Xweda gazî wî bike bi zimanê pêxemberê xwe bi wasîta pêxemberê xwe bi bal îslama ku seadeta dinya û axretê ye feyec'elu mekane îcabetihî îyahu Di dewsa ku cewaba pêxemberê Xweda bide, bigerîne çi îftîra el kezîbî alallah, kezîbê derewê û dirmişî bike li ser Xweda, çi bibêje, bi qewlihî li kelamihî, bi gotina xwe ji kelamê Xweda re, ellezî huwe duau îbadihî, ku gazîkirina îbadê Xwedê ye û kelamê Xwedê ku gazî îbadê xwe dike, îlel heqî, Bi bal dînê xwe yê heq va ku îslam e, a ji wî ra bibêje çi? Bibêje û dirma bike, bêje hada sîhru, bibê ev ya sîhre, a ji viya nêka daha zalimtir kî heye? Lienne sîhre kîzîbun, sîhr derew e, we temwîhun û boya boyama ye, yanî li heqiyê boyaxa boyaxa Xerabiyê, nebaşiyê ewa nebaşiyê li heqiyê û dikin û wê bi xerabiyê boyax dikin, navê boyaxa xerabiyê lê lê datînin û dibin sihr û dibin ewa. Ve qere'a Talhat binu Musarrif ve huve yud'a ilel îslamî negotiye ve huve yedde'îl îslame gotiye. Bi me'na. Wehuwe yedde'il îslam bi me'na yud'a bi me'na yud'a yedde'î bi me'na yud'a yedde'il îslam e yanî ku yud'a ilel îslam. De'ahu ve îdde'ahu nehwu lemesehu ve îltemesehu ve enhu dîsa ji wî yedde'î bi me'na yed'u Wehe Allahu alem. Yanî ew tê gazî kirin ez olam cara ewil bina mechûl e yud'a ew tê gazî kirin ji teref Xwedê de. Sade bike bê bo. Sade bike. Wehe yud'a bi mana yud'a. Tamam. Ew tê gazî kirin. Tamam. Da'ahu ve iddiahu wekî lemesehu iltemesehu. Yud'a yud'a tê gazî kirin. Ve enû gene ji Talhetê kurê Musarrik yedde'î bi mana îca yed'û. Îca bi mana yed'û be kî gazî dike û hew Allahu Teala. Xwedê gazî dike. Yuridûne liyutfi'û nûrallah biefwahihim wallahu mutimmu nûrihi welew kerihel kafirûn. Elhamdulillah ya Rabbî Dinya, axiret, ard, asîman ji rehma te bêtir hemd û sena û şikur ji te re be ya Reb. Tê nûra xwe ku dînê Îslamê tê tamam bikî, tehkîriya hakim tê dîsa bikî hakim ya Rebbî. Ew dixwazin kî ku nûra Xweda bitefînin. Ê nûra Xweda ne wekî rojê ye, daha pir zêdetir meztir e. Wala bi pifkirinê roj natefe. Û bi kufra wan jî nûra Xweda hunda ma. Înşallah. Belê. Wallahu mutimmu nûrîh, Xaliqê alemê wê nûra xwe temam bike, dînê xwe bike hakim, welew kerîhel kafirûn. Kî pê nexweş dibe dînê îslamê çi dibêje bira bibêje. Ew ê Xweda dînê xwe bike hakim, ew ê hakimiyeta wî çawa di wexta pêxember de şûnda kiriye hakim, ew ê Xweda dîsa înşallah bi îzna xwe ê bike hakim. Yanî ku kafir razî nebin jî. Belê. Bila qe razî nebin jî. Belê. Dibê yurîdûne liyutfiû en yutfiû yanî di pey lamê de en nê en muqedder e, ev yutfiû mensûbê bi hesfa nûnê ye bi enê muqedder. Kema cae fî sûretî Baraet we keenne çawa di sûretê Baraet de jî bi nûnê hatiye, en yutfiû hatiye. We keenne hâzîhî lame ev lama liyutfiû zîdet me'a fi'lil îradetî digel yurîdûyê hatiye zêdekirinê tekîden lehu tekîda ji bo çi ye? Tekîda ji bo fi'la îradetê ye. Çima? Lîma fîha mîn me'nel îradetî. Çimkî di lamê de jî mena îradetê heye fî qewlike cî'tuke li îkramike yanî ji bo îrada îkram. Kema zîdetil lamu çawa lama tê zêdekirinê fî la eba lehu la ebahu ye îca lam eba anîne çi kirine aba jî îdafê qetandine û leke ji wê derê anîne ji bûna tekîda çi ra tekîda li ma'nel îdafetî yanî ku tu pir însanekî nankorî demekî ji alî bavê xwe de. Tekîda li ma'na îdafetî fî la ebake. Ma'na îdafat la ebake tekîda wê ma'na îrada wê dike. Yanî çend tiştan. Pekî dibê yurîdûne en yutfi'û nûrallahî îtfa'a nûra Xwedê çi ye? We îtfa'a nûrillahî bi efwahihim ev ya tehekkumun bihim. Ev ya tehekkuma bi vana ye, bi vanê ku bi van zalima, bi van minafiqa ye ku vê îrade dikin ku nûra Xweda yanî bitefînin, mexlûb bikin, sunmîş bikin. Bi îradetî mîtale dînil îslamî yanî ku teşbîha îbtalkirina wan ku îbtal bikin dînî îslamî çi bikin? A Xwedê Teala We îtfanu nûrillahî bi efwahîm tehekkuma bi wan e, di îradekirina wan a ku tala dînî îslamê bi qewlîhîm bi gotina wan a fil Quranî dibêjin di Quranê de hâzâ sîhrun ku dibê ev Quran sîhr e, a evî ayeta Wellahu ku dibê yurîdûne en yutfiû nûrallah û dixwazin ku nûra Xwedê bitefînin yanî ku ew nikarin. Quwetê wan ên ku karibin bitefînin roj bi pifê nayê tefandinê û ew jî ku qudreta wan a ku Xweda îrada hakimiyeta dînê xwe bike ku ew ê jî karibin bi sîlahê xwe ya bi bi fikrê xwe, bi başina xwe û bi televîzyon û radyoyê xwe ku ew ê karibin tiştê wan bikin nikarin. Ez zonan, yanî efwen, em ya ku te got tehekumin, yanî Xweda wan pir heqîr dibîne, rezîl dibîne, kêm dibîne, yanî Xweda dibê Dînê min weka rojê ye û quweta we jî weka pifê ye. A ka pif kare li ber rojê? A, bele. Dibê mustîlat haluhu hatiye teşbîhkirinê halê wan bi halî men yenfexu yenfixu fî nûrî şemsî bî fîhî. Temsîla halê wan bi halê wan însanê bêeqilê ku pif dikin di ronkayiya rojê de bi devê xwe Ji bo ku nûra rojê bitefîn. Ev ya îmkan e? Na. Adawanê ku dibêjin bi reqlamê xwe, bi TRT'ê xwe, bi filanê xwe, bi bêvanê xwe, bi basinê xwe, ew jî ku di eleyhî îslamê de dibêjin eynî evan ew jî ev evan însan in. Mene. Wallahu mutîmmu nûrîhî, Xaliqê alemê ew ê nûra xwe temam bike, ey mutîmmul heqqî, Ew ê heqiyê temam bike, wa mubellîgû ew ê bigihîne heqiyê ğayetehu sona wê wê bigihîne sona wê. Wa quri'e bil îdafetî. Bi îdafê jî hatiye xwendin. Wallahu mutîmmu nûrîhî. Mutîmmu nûrehu mutîmmu nûrîhî jî hatiye xwendin. Mutîmmun bi tenwînê û bê tenwîn. Ê ê me ame ji xwe bi tenwînê ye. Îca bi îdafê jî hatiye tenwînê rake bike îdafe tamam. Belê ez zonan vê ayetê ji kê nedixwazî wê jî bixwîne û endî bes. Ê tamam. Belê. Huwellezî Xweda Xaliq ew Xaliqekî. Arsela Rasûlehu bîlhuda ve dînil haq. Xaliqê alemê îlan dike. Îlana çi dike? Dibê kî min pêxemberê xwe Hezretî Muhammed aleyhî selatû ve selam bi hîdayeta mexlûqa bi wî hîdayetê şandiye û bi dînê heq min şandiye. Ê ku tabi'ê Quranê be di heqiyê de, tabi'ê Quranê nîbe di batilê de ye. Dînê heq ev e. Çima? Liyuzhirehu ale'd-dîni kullîhî, Ji bo ku vî dînê anêka dînê Muhammed aleyhî selatû ve selam li ser temamê dîna bike hakim, kiriye hakim ew dîşe înşallah bike hakim. Welew kerihel muşrikûn, Welew evanê ku navê wan filanî binî bêvan in, navê xeyrî îslamî li xwe dikin, navê çinkî dibin, rast xwe digihînin, hinkî xwe çep dikin, hinkî nizam xwe çi dikin, her yekî bi navekî, navê li xeyrî îslamî tev, ew ê xalqê alemê çi bike? Ew ê xaliqê alemê wana çiqa aciz be jê wê dînê xwe temam bike. Ew ê hakim bike. Belê ya Allah. Ve dînul heqî çi ye? El milletul henefiyyetu. Milletê dînê orte, ne aşirî û ne de gewşekî tê de ye. Henîfî, Henîf seyda ev ê el maîlîne en edyanil xeyril heqî ya. Ev ê ku ji temamê dînê xeyrî heq meyl. Yanî di dînê wan de ne aşirîtî heye û ne tembelî heye. Belê. Yanî Ji tamamê batila bi bal heqê ve meydan. Belê zor. Liyuzhirehu liyu'liyehu ji bo xatirê ku vî dînê xwe alî bike ala dînî kullî li ser tamam ala cemî'il edyanil muxalîfetî lehu tamam dînê ku muxalifê ji îslamê re ye xwedê ji ser tamama dînê xwe bike xalib. Wela emrî Apo Zimexşerî dibê kî wela Apo Zimexşerî ez jî bi emrê te son dixwim kî leqed fe'ele. Xaliq kir. Di midekî hindika ta ji Hindistanê heta Îspanya di binê destê Îslamê de bû, her kesî ji misilmanan re musexir bû. Belê. Fema beqiye dînun minel edyanî îlla wehuwe mexlûbun mexhûrun bi dînil Îslam. Tabî Îslam hakim bû, her kes bi Îslamê xeber dida, bi hedîsa xeber didan, te çend ayet, çend hedîs ezber kiriye, zarokê me ji re du re berê wisa digotin. Ewê ewê gavê Xaliqê alemê hakimiyeta misilmana jî çêkir. Dîn hakim û misilman jî hakim. Îla we mexhûrin bi dînil îslamî. We en Micahid, Apo Micahid jî înşallah ew eviya jî muheqeq kî ew ev jî bê meydanê înşallah nêzîk ve jê bê meydanê. Îza nezele Îsa aleyhî selatu we selam Lem yekun fil ardî îlla dînul îslamî, dînê îslamê pê re ti dîn qebûl nabe. Tabî ew jî înde Menaretil Beyda ê Camîya Şamê li wê derê li mêja serê sibê dike, Deccal Efendî dikuje û Yecûc Mecûc radibin. Elhasil Hezretî Îsa 30 sal li dinyayê dimîne, li Medîneyê Minewe îslamê dike, hakim li Medîneyê Minewere wefat dike, di Rewdê Mutehhere de jê defin. Belê. Belê Seyda. Wa quriya arsela rasûlehu nebû te ek ersele nebiyyehu xwendî. Ev ya bêjin ya Reb tu dînê me bikî hakim, tu me ji dînê me qelbê me bağlamişî bi dînê me ve bikî, tu ji me re hezkirina wî, muhebbeta wî, her tiştê wî ji me re ji canê me ewladê me bêtir bidî kirinê û me Pê ve bağlamiş ki heta huzûra xwe selat û.